Dem baş bînerên hêja careke din xêratina we dikim di xelekeke nû ji weşana zindî ya Facebooka Dengê Amerîka û hunera dîjîtal ez Luqman Ehmed im li gel hevkarê xwe Ferhat Felahî bi xêratina we dikim. Belê Luqman silav ji te re silav ji hemû tewaşewanên me yê hêja li her derê cîhanê ku niha me dibînin. Em bi weşanekî din, bi weşanekî zindî li Facebook û YouTube'a Dengê Amerîka tên pêşberî we temaşewanên hêja. Li her derê cîhanê ku me dibînin hêvî dikin ku tendurist û selamet bin. Luqman îro çi heye ez dixwazim bibêjim piştê ez bi soranî jî bi xêratin bikim. Kerem ke. Belê. Belê Ferad îro mê wek dizani beşek beşê pêşî mê behsa hinek hunermendê Emerîkî bikin. Îro mê behsa peykersazekî Emerîkî navdar e gelekî navî Alexander Calder ku bandorek mezin li hunera nûjen ya cîhanê kiriye. Em ê behsa wî bikin û hinek berhemî wî pêşkêşî we bikin û dawiyê jî herin aliyê dîjîtal. Hinek ji ew karê Calder em wilo li ser kar bikin û dîjîtal, hunera dîjîtal bi kêr bînin da ku em karibin li ser hinek berhema çêbikin. Belê Luqman te behsa peykera kir li cem me li Sine li herêmên Kurdî li Îranê ew hebû li Sine peyker sazekî gelekî bi navûbang mamosta Hadî Ziyadînî û gelekî bi navbang bû peykerê wê bi rastî li her derê bajêr ku mirov diçû serê xwe karibû rake û peykeran bibîne te behsa peykera kir Hadî Ziyadînî hat Mêjiya min gelekî baş e em hunermendekî rastî hunermendekî hêjayî gelek karê baş dike me xwest em ê bikin mêvan jî rastî ji ber rewşa Îranê hinekî zehmetî li wana dibe lê me xwest ku ez wî bikim mêvan ji ber ku berhemî wî karî wî ew birayê xwe her du jî rastî berhemek gelekî balkêş çêdikin berhemek kurdî xweşik Û di aliyê peykera de jî yanî ez ez bêjim di astek gelekî bilind de ye. Bi rastî wisa ye. Belê. Bi rastî gelekî ew bala min kişand te behsa wê kir. Ezîzan û xoşewîstan li her kuê cîhan ke êsta paşî rasteoxoyê Facebook û YouTubeî Dengê Amerîkaya bînin bi bernameyekî nwê rasteoxo li Washingtonî paytextewe hunerî şêwekarî dîjîtal ke hunermend Luqman Ehmed pêşkeşta nekat tînewe لای ئێوەی خۆشەویست. هیوادارم بینەری بەرنامەکە بن هەتا کۆتایی، لەلای خۆتان بڵاوی بکەنەوە، ڕەخنە و پێشنیار هەر شتێکتان هەبن ئەتوانن لە بەشی comment بۆمانی بنووسن بەسەر سەر و بەسەر چاو. پرسێکیشتان هەبوو ئەگەر بۆ هونەرمەند لوقمان ئەحمەد کە لێرە وەڵامتان بداتەوە دیسان لە بەشی comment بۆمان بنووسن من بیگەیەنمە هونەرمەند لوقمان ئەحمەد. لوقمان ئەز تێم جەم تە کەرەم کە. بەلێ. Gelek spas Ferhat carek dinê bi xêratina we dikin û wek Ferhat anî ziman jî ê bixwaze pirsê wî hebin bira bişîne û hûn ji aliyê xwe de jî karin par vekin wê gelekî baş be. Em behsa hunera dijîtal dikin û bandora wê li ser rewşa hunerê çawa ye û çawa mere kar vê hunerê bi kar bîne ji bo tiştên xwe heger mere berhemekî serkeftî avakirî çêbike yan jî berhemek biçûk li gorî dilê xwe ew derfetê didime, derfetek gelekî mezin didime û wek hûn dizanin me berî ana jî me got em hinek zaneyariyên di derbarî hunerê de pêşkêşî we bikin. Kesê guhayê wan jê tineyî beraqe bişopînin û nas bikin ev huner, hunera ya nûjen çawa çêbûyê û di kîjan astê de ye û çi bandorê li jiyana me dike rastî. Îro me behsa hunermendekî Emerîkî bikin, Alexander Calder. Ev hunermend wek tê naskirin ku ew hunermendekî peykersazekî Emerîkî yê nûjen e. Bandorek pir mezin li em bêjin hunera peykersaziyê kir ku gelek niha wek wî dikin û ev hunermendê han hunermendekî ji aliyê him bîrokên xwe him tiştên karê xwe jî berhemê xwe jî tiştên nuh anî nav cîhana hunerê de. Alexander Calder di sala 1898 li Pennsylvania, wîlayeta Pennsylvania hatî dinyayê, 1976an li New Yorkê çûyî ser dilovaniya xwe. Ev hunermend gelek kar kirine yanî di aliyê hunerê de. Wekû ku jiyana wî dibêje ku wî Endaziya ya mîkanîk xwendî. Ji ber lo jî karî wî bandor li karî wî kirî. Dawiyê çûyê huner xwendiyê û demekê de çûyê di salê 1900 û dora dawiya bîsta de çûyê Fransa li Parîsê wê demê jî Parîs ciyê bengeha kelecana. Çalakiyê hunerî bû. Suryalî li wê de gelekî berz bûn, navê wan hebû û Alexander Calder wan dît li wê de û diyar dibi ku bandora Suryaliya li karî wî bû, ji ber lo jî wî hinek kar anîn. Heger em li karî baş binerin em hinek bandora Juan Miro, hunermendê yê Îspanî yê naskirî em ê bibînin. Wekî dinê jî Karê Salvador Dalî carna tê dixwanî dike. Gelek bandor di karê Alexander Calder dixwanî dikin. Alexander Calder tiştek çêkir peykera klasîk ya ku em dizanin ku ji kevir çêdibû, ji berd çêdibû yan ji dep û texta çêdibû ya ji hesin çêdibû, bronz çêdibû. Alexander Calder ji têla çêkir. Wire yanî ji têla ew tiştekî Berî wî hebû lê ne navdar bû. Lê wî karîbû bi awayekî gelekî balkêş wan tiştana bike. Ya din jî tiştê mîkanîzm yanî tiştê mîkanîkî derbasî nabike. Çawayî jê re dibêjin mobîl yanî dilive ew peykera ku nazik lazim li ser ciyekî bi stûnek wê hebe. Alexander Calder guhert û kir ku bi hewa tê girêdan dilê dinere Tiştekî gelekî balkêş e û li Washington li Mozexana ya Neştimaniya Amerîka li wê de karî gelek heye ê ku li vê de dijî derfet pêr çêbibe her wê de serdana yê bike gelekî baş e. Wekî dinê jî li her derê cîhanê jî karê Kalder lê heye. Wekî dinê ez dixwazim bêjim gelek navendên bajarên navendî di cîhanê de Parîs, Dubey, Stenbol nizanim gelek bajarên ciyê çûn û hatinê karê berhemê Alexander Calder mezin kirine yanî kapî jê birine di hundirê mola di mere dibîne li derve li ciyên vekirî li parka li gulîstanan wan danîne da ku bala xelkê bikişîne ji ber ku him bi reng bi kar tanî him valabûn gelek tê de hebû wek hûn dizanin ku valabûn Beşekî serekî di hunera peykersaziyê de. Huner peykersazê baş ku zanibe terezûyekê têxin nav kutle û gewdê peykera xwe de û nav valabûnê de çawa karibe di nav hevdû de terezûyekê çêbike. Alexander Calder tiştekî gelekî balkêş wilo çêdikir. Ka zinek kariyerê we bidim bi lez ji bo hûn bibînin. Karî ne giş dikin li vê de lê belê hinek hinek beşekî jî em bibînin. Bala xwe bidênê ez dixwazim hinekî mezin bikim Ferhad eger tu alîkariyê bike. Dibînin hespek çêkiriyê bi bi têla çêkiriyê. Wek hûn dibînin çawa yê. Bine hûn dibînin çawa. Berê berê niha hunermendê peykersaz gelekî ser diwestiyan heya got tiştekî wilo çêbikin. Lê Alexander Calder asan kir bi têla çêkirî. Ka em werin ser tiştekî din. Bala xwe bidênê ev jî çêlek çêkirî. Bên çawa? Ev giştik bandora hunera nûjen lê bûye ku bi xeta Picasso em dibînin, Miro em dibînin, hinek hinek bandora hinek hunermenda tê tê diyar dibin. Wî em bêjin fikir û bîrokeya hunera peykersaziyê guhert ku ew dikare tiştekî asan çêbike ji tiştên gelekî asan peykerekê dirust bike. Bala xwe dênê. Ka ez hinekî wî nî rengîn. A ev tiştana tiştê hendesî ne. Mîkanîk ez nabêjim hendesî baştir e ku bi mîkanîzmê bi girêdayî ye. Yanî bi hewa tê girêdan ev peykerên wî dalqandî ne lê belê ji hevdû nakevin û a gelekî girîng di karê kalder de reng bînin şîn li alîkî danî zerd xistî ortê de û sor. Ew tê wateya şîn ya rengê sar e. Sor rengê germ zer jî di ortê de ye. Wek wek teroziyekê çêkirî her du digên hevdu. Ewan tiştana bi zanebûnekî gelekî bilind çêkiriye, fikrek gelekî baş çêkiriye. Ji ber lo jî wî navekî mezin li paş xwe hişt. Bala xwe bidênê. Çawa tişta em gelek ana di jiyana xwe rojane de em dibînin bandora Kalder evanê go lempê malê hene dîkorê malê Kalder gelekî bandor lê kirî go evanê dîzaynê hundirê malê çêdikin ji Kalder gelek tişt birine. Ev gişt alqandî ne bînerên hêja dibînin bi têla çêkirine lê belê bi awayekî mekanîzm yanî nakevin ji hevdu xwar nabin Û niha hinek ji wana gelekî mezin in jî. Yanî çawa çêkirî ji ber ku eqilkî wînî ê mîkanîk hebû. Yanî physically zanîbû bi aliyê fîzya de çawa bi hevdu girê bide û nehêle ku ji hevdu bikeve bi nuqtenî gelkî taybet wan bi hevdu girê dida. Ev jî hûn dibînin Henry Arb hunermendekî Brîtaniyê ye, ew jî karî vî nêzîkî vî rengî. Lê belê karê Suryalî diyar dibe di rengî wî de. Ka zinik ba vê masiya binerin. Çawa çêkirî. Ev jî dalqandî wek hûn dibînin bi ezmana vê. Yanî nêzîkî Ew şêwaza klasîk ya goberê me dî di peykerê di peykera de kalder şikenand û tiştekî nuh çêkir. Dibînin çawa çêkirî, bi hestin çêkirî, piraniya karî bi hestin in. Ev jî çêlik. Hala xwedênê çawa çêkirî. Lîskê lîskê fîzyayî Karîbû ev şiklana çêbike. Ka ez herim hinekî din belkî tiştekî wînî mezin xwanê bike. Ev hinek resmî wîne, resim çêkirine. Lê belê ev karaya di hundirê karek wînî mezin e. Dibînin? Di hundirê galîrî de ez bawer dikim veya di galîriya ya niştimaniya Amerîka de yî li Washingtonê. Rast e. Û gelek cara em dibînin û qet berê xwe jî nadin ku dîroka wê Ezmana danîne bi bilind gelekî mezin e. Yanî heyat dadikevit dilê dinere çawa hevdu girê dayî bi rastî tiştekî pir xweş e. Yanî mere kêfa mere tê ku yekî Peykersaz kare bi vî şêwazî wilo tiştekî dirust bike. Mala xwe bidên ev çiqasî xweşik e bi tenê bi ringa lîstî ye. Yanî gelekî zanîbû ring li hevdu siwar bike û van tiştana nehbûn bi rastî di di aliyê em bêjin di di hunera ya peykersaziyê de. Ev jî hinek tablûyî ne mere lê dinere bandora Picasso wan li karî wî heye. Destpêk in evana di bina bala xwe dêne ça û bandora Kandinsky jî li karî wî diyar dibe. Evana ê Picasso meselen xwanê dikin. Hûn dibînin çawa ne. Evana yanî destpêka wî ye wextê ku resim çêdikirin û di hêdî hêdî îca berê xwe da hunerê ku karibe hunerê peykersaziyê derbasî peykersaziyê bike û bi peykeran wan tiştê ku li ser kaxiza çêdikir ev wek skêçî wî ne. Bala xwe dêne skêçin giştik dawiyê kirine ev jî skêçî wî ne. Em giştin dawiyê ez bar dikim. Ev karî wî evana jî karê nêzîkî karê ew ê yê Mark Chagall e. Ev karê ê Alexander Calder bû. Ferhad ez dibêm qey Bes e wilo. Belê Luqman gelekî spas bi rastî. Bilez wilo me got. Kalder yanî gelekî hunermendekî pir mezin e. Karî wî jî gelek berhemî pir in. Lê belê derfetayê çê bi navî bigere li Google bigere wê gelek tişta serî peyda bike û karibe li kîjan bajarî ez bawer dikim ana mozexaneyê seranserî cîhanê karê Kalder li wê de heye heger ne ew bin kapî ji wana birine da ku mere bibîne heger derfet çêbe serdana wan bikin bibînin. Gelek sûdak mezin ji me re jê digire, yanî him çavê me re xweş dike, him fikrî wîna çawa bi hevdû girê dayî, a di dua jî yanî tiştekî hunerî gelekî astek bilind çêkirî. Belê Luqman gelekî spas. Em herin navberek û vegerin Belê. bernameyê dewam bikin. Belê. Kerem. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr duwazdê nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnamak taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin. Carek dinê bi xêr hatine silav û rêz. Em hatin beşê duyem, beşê kar em bi hunera dîjîtal, qelem û iPad û bernama Procreate. Em ê hinek tişta dîsanê çêbikin. Heger pirsê we hebin ji kerema xwe re pirsa bişînin ez ê bersiva bidim. Wê Ferhad jî alîkariya min bike, em bi hevdû re em karin hinek berhema, hinek tişta ji we re şirove bikin. Xeleka çû me hinek kar pêşkêşî we kirin. Çawa hûn karin dirêka softwareê yanî tiştekî çêbikin û software wê alî we bike bê ku hûn. Em bêjin kedek mezin bidin yanî heya xebatek mezin bikin heya ku hûn wî renga derxînin û hinek ji wana ev nimûne bûn me rê we dan. Dibînin me reng danî tev li hevdu kir û li vê de li cem me hinek option hene ser adjustments ewana alîkariya me dike ku tu bi rê bi wê rêkê dikare şiklekî çêbike û şiklekî xweşik hêja berhemekê çêbike û me re kare gelekî ser kar bike. Îro em dixwazin em hinekî me behsa kal der kir, em hinekî ser kal der yanî wilo hinek tiştên jê wergirin. Resmê gelekî asan ne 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 pir zor û zehmet bin. Bi xetayî hinek reng in em jî wilo ji xwe re hinekî kar bikin. Wî şiklê yê gelekî bi heywana girê bi lawira girêdayî bû şiklên ê ku kal der çêdikir. Çima? Ji ber ku kal der demekê Li bexçê yê lawiran ajelan kar kiribû. Li wê de ji ber wilo bandor li li karî wî jî dikir. Yanî çavê wî zengîn bibû ja ew tiştanê ku bi çavê xwe dît dikirin peyker. Em jî hinek tiştan ê ji ber wî bigirin em karin bi şêwazeke baş yanî çêbikin û asan. Ka pêşî ez werim pelekê nuh vekim Facebooka xwe û ez werim pelekê nuh. Me pelek vekir û ez dixwazim ji ber wî bigirim, ji ber Kalder. Çilo bû me tê bîra we me gotibû ji zû de me digot wextê got tu bixwazî tiştekî bîne ji ber Kalder li vê de bû ez ê veya bigirim û bînim kêleka wê. Ehwilo. Me anî ber wê na min dilisê xwe danî ser min kişand me anî kêleka wê. Vê de îşaretek di ortê de hûn dibînin. Niha ez wilo dibim û tînim. Mezin dibe biçûk dibe li gor dilê xwe ez bixwazim. Kal der li vê deyê ez werim berhemî wî yekê ji wana peyda bikim. Kanî em yekê peyda bikin. Belê Luqman di heman demê jî de Saad Yusuf eger ez şaş nebim hêvî dikim şaş nebim dibêje a niha Pêkersaz Zêbe Yûsif karnên ewsa çêdike. Belê. Ewsa bi cê tîne. Belê. Em ser wê jî biaxifin. Belê, belê, belê silav ji mamoste Sead re silav cê de ew li bajarê Hesekê mamostakî hêjayî silavê min jê re. Belê Zibêr birayî wî ye. Zibêr hunermendekî kurd e, hêjayî, peykersaz e. Karê peykera dike. Wî jî projak wî gelekî taybet hebû li ser taybetî çîrokên kurdî çêdikir û niha li Elmanyayê zibêr, zibêr bi bi tiştên alavên yan jî keresteyên ku avêtî yanî em bêjin têl in, qutîkê vala ne ew tiştana giştika dike peyker û bi carna bi depa jî çêdike. Tecrûba kûnî xweş heye li ser kar dike yanî em bêjin girêdana hindese yan fîzya bi Batir bêtir ez bêjim fîzya baştir dibe ji ber ku ba û ew tiştana dikevin nav de. Fîzya bi peykersaziyê bi hunerê ve û yanî ew gaveke xweş e ku mere dibîne çawa ê hunermend ew bi wê hişmendiya xwe kare ba em bêjin av xweza tevlî hunera xwe dike dibe beşek jê. û bi rastî karekî balkêş e. Wek me anî yanî anî ziman Kalder kesê pêşî bû yanî û wek Kalder Emrîkî bû jî yanî em ji bîr nekin Emerîka rê dida wana ji ber wilo navê wî û karê wî gelekî bela bû qedrekî mezin jêr hat dayîn. Lê belê mixabin ê me yê Kurda û ê Rojhilata Navîn pir zor û zehmetiyê dikişînin ji ber ku ronî nayê ser wana xebatên wan î taybet hene lê nayê nayên bibîranîn û ronî jî nayê ser wana. Di van bernameyê xwe de em dixwazin ku hinekî behsa wan bikin. Çima em behsa hunermendê Emrî yanî evan kesanê ku navê wan derketî ne ku em qîmetê nadin hunermendê xwe belê evana wek şêwazek dirust kirine ku tên xwendin û li gelekî ser wan hatî axaftin, nivîsandin ser wan hatî çêkirin. Jêder gelek in mere kar ji wan jêdera hinek sûde wergire. Lê belê hunermendê me jî baş in. Silavê me ji wan re, wana jî kedek mezin dikin û hêdî dê me di bernameyê xwe car carna behsa karê wan jî bikin. Em werin ser karekî wilo ji karê kalder. Karên rehet in bi rastî, yanî wek nêzîkê me re li wan nere wek karê zarokan e. Lê belê ka em hinek tişta bikin. Ez werim bala xwe bidêne ana ez ji bo ez kar bikim. Ez ê werim Em bêjin ev şiklê hanê çêkirî. Ez ê pêşî werim paş wêna rengê wê çêbikim, reng dagirim. Rengê xwe dagirt, piçekî din vekim. Wilo hinekî vekirî be. Heya ku rengê ez dibînim nêzîkî nêzîkî wê be. Baş wilo. Wan wilo jor hinekî tarî ye, hinekî binî ji vekirî ye. Ez karim wek ku hûn dizanin me gotibû adjustment alîkariya me dike ku em hinek tişta bikin bê zehmetî em renga tenê dînin ew ê alîkariya me bike. Ez ê werim firça xwe, ez ê werim piçekî rengê tarî bikim hinekî li vê de. Firça xwe jî bikim bikim airbrush û werim ser ya soft û li jor hinekî firça xwe mezin bikim li jor. Aha wilo. Dibînin ez ê wilo bikim û piçekî ja spî bikim hinekî vekirîtir li binî. Wilo. Ez ê çi bikim niha? Ez werim ser vê de Gaussian Blur, vê de adjustmenta me, ava heye adjustment, Gaussian Blur û me klîk kir çekî renga çi dike Gaussian Blur? Rengê min têkelî hevdû dike. Wilo ji min baş bû. Heya vê de. Pir baş e. Niha qediya ez werim ser ana qatek nuh çêbikim. Qata min nuh û ez rengê sor ez ê şikil çêbikim. Bera ne wek wê be yanî ez wek wê çê nakim serê 100% lê belê şiklekî mê jê wergirin. Em bixwazin tiştekî wilo nêzîkî karî wî çêbikin. Ez ê werim firça xwe bîkim sor ev sorê hanê û werim firça xwe yan qelema xwe bikim calligraphy a monoline û ez werim resma xwe çêbikim. Resim bikim. Destê xwe dihêlim ser dibe xetek rast. Xeta yekgirtî be. Dibê xeta min girtî bi daîmen hayê we jê hebe ev ciyê me gotibû. Çima wilo bû? Hûn zanin pê ne? Ji ber ku vekirî ye. Ciyekeyî vekirî ye xet dibê ez bigirim. Eger ne vekirî be çênabe. Niha cem min çêbû ev yanê. Avîna wilo ji bo gotedî sî û tarîbûn ez ê hinkî li ser kar bikim. Bes bera qe ez ê werim pêşî yek bi yek ez ê kar bikim li ser wê. Werim ser qatek nuh çê bikim ya jî ser qatayê bi xwe. Wek hûn zanin ez vêya bira rajê me ji bo gogelkî ez ê werim ser vê qatê tenê jê re bêjim alfa. Alfa wê disekinîne tenê vî rengî dihêlim. Ji rengê sor ez ê rengê xwe piçekî tarîtir bikim. Bira piçekî tarî be û firça xwe bikim ya airbrush û soft çûçik bikim. Hêdîka li jor holo. Bin çawa? Holo kêleka wê. Ez gelkî danagirim tenê hindik hindik. Holo. Ez werim ana qatek nih çê bikim. Ji xwe firça min sor e. Ling çê bikim. Firça xwe neguhertibû, ez ê biguherînim. Bikim airbrush, bikim monoline û Belê Luqman di heman demê de Şêxmûs Omerî li Facebook weşana me ya Facebookê dibêje êwar baş silav û rêz serkeftin ji we bê. Silav jê re jî serçavê me. Gelek spas. Bala Xwedênê ez wilo bi hema şiklekî nêzîkî wê ev çima em wilo dikin ji bo hûn nas bikin çawa yek kar karekî bike bi yanî ev karê hunerî heger ji ber bigire gelekî ne zehmet e û dîjîtal gelekî alîkariya me re dike. Ez niha qatek dinê çêbikim ya jî ez ser wê nas karim kar bikim bes bera qatek neh be yanî tim û daîm bi qata baştir dibe. A holo. Ez destê xwe disekinîm heya rast dibe xeta min. Niha ev jî dagirt li cem me çêbû. Lê belê wek hûn dibînin ew ya tarî ji ber ku nigê ê li paş e. Ez ê çawa bikim? Ez ê dîsanê werim bêm elfa elfa lak ji bo ku ez dixwazim tarî bibe. Ez werim ser rengê tarî firça min werim kwî de werim ser airbrush û biçûçik bikim û helvê de dibînin ewlo çawa ji min xwanê kir. Mesela roniyê, tariyê ev tiştana alîkariya min dike. Ez a dinê jî werim ser a di dua a misliya min çêkir û dîsa nê bikim el falak û hindikekî cudabûnekê tê xêmê de. Em bêjin hewlo ka em nigî dinê jî çê bikin. Dibê ez qatek neh çê bikim. Belê Luqman bikaranîna teknîka rûnahiyê gelekî giring e, gelekî form dide. Ew ew tiştekî gelekî balkêş e ku ez bawer im kesê ku dixwaze nû dest pê kiriye, kesekî wek min ku Qet ji hunera şêwekariyê tiştekî fam nake. Ew tişt gelekî balkêş dibe. Li ku sê heye, li ku rûnakî zêde dibe. Ew ew gelekî giring e bi rastî. Belê rast e, tu rast dibêjî. Mesela ronahiyê yanî ronahî gelekî girîng e ji bo karê hunerê yanî bi sala ser kar kirine û ew yek ji Em bêjin gavê herî girîng ji bo ku hunermend bê naskirin. Yanî taybet ev hunermendê ku dixwînin, yanî hunera klasîk dixwînin. Ne hunermendê vanê ye ku yanî hinek ji wana derdikevin bê ku nas bikin qanûn û em bêjin rol û bingehên yê hunerî. Tenê derin renga li hevdu dixînin dibêjin ew huner e. Lê belê hunermend ê ku karê hunerê dike, Dixwaze ku hunerê baş fêm bike ji hundirê wê ve. Ewana yanî demek dirêj xebata wan tenê ser ronahiyê ye û hunermendê mezin yanî ê ku tecrîba wan jî heye ewana hîn jî li ser ronahiyê kar dikin ji ber ku ronahî ya herî hesas e, hestiyar e û ya herî girîng e û ya herî em bêjin xeter e jî ji bo hunermenda. Yanî hunermend di wê de tê naskirin. Wextê ku xelk li karê wan dinerin, di cî de nas dikin ev hunermend çi qasî jêhatî di riya ronahiyê de. Em bêjin nimûne hene di dîroka hunerê de, belkî berî ana jî min got, Rembrandt, Rembrandt hunermendekî Holendî naskirî ye. Karê wî gelekî serkeftî, gelekî nav û bang bû ji ber ku Rembrandt mesela ronahiyê kesekî wek wî baş bi kar nanîbû. Yanî wextê ku tu li karî dinêrî tariyê di nav rewlo bi çêk ronayî derxistî. Li tu wêna hinek hunermendê Spanî hat wek Goya wî jî bi kar anî ew mesela ronahiyê. Û hinek hunermend Rûsa, hunermendê risa Rûsa jî gelekî Êliya Rapîn ewana gelekî kar ew tiştana bi kar anîn mesela ronahî. Hunermendê nûjen Wek ana me behsa em Kalder dikin, Kalder huner xwendibû, ne ku ji ber xwe vilo çêdikir. Zanîbû mesela ronahiyê çawa ye, wextê ronahî tê li kû de dikeve, ji ber lo jî wî ew pêkerê xwe çêdikir bi li gor ronahiyê. Ronahî ji kîjan alî didê wê çawa xweşik be, wê aliyê tarî li kû de be û rengê xwe jî li gor wê datanî. Û hunermendê din jî hene, evanê nûjen Picasso wan evana geleka wî zanîbû, yanî çîrok fêm dikirin ronahî çi, îja wan bi mesela ronahiyê bi renga kar dikirin. Em ya klasîk em dizanin ez ana veya xilas bikim ez ê tiştekî wilo bi lez çêbikim. Dizanîbûn çawa yê. Yanî mesela reş û spî lê wan bi renga îja çêkir. Wan ji dêvla ku reş û spî dênin wan bi reng danî, rengekî tarî û rengekî vekirî ji ber lo rengê wan wek matîs û ez bêjim nav pir in bi rastî gelek zanîbûn bi şêwazekî xweşik û balkêş ew tiştana bi kar tanîn, ew teknîka han. Ka ber ez vê xilas bikim ez ê ji te re ana tiştekî şanî te bidim Ferhat. Ez werim vê de jî bikim. Belê. Elfa û ez bi lez wilo dîsanê werim vê de. Her carê firça xwe diguherim ez ji bîra dikim carna. Lê belê wilo. Dibînin çawa ez ronahiyê a li vê de ye. Ev karê ku dibêje Ferhat behsayê kir li vê de ez hinek kîlo ronahiyê dilîzim. Niha em ê qatek nuh çêbikin. Werim sor. Ji xwe sorê tarî bera tarî be û firça xwe biguherînim bikim bikim kaligrafî monoline. Ev jî wilo. Baş e. Niha ya serî zî çêbikim, qatek nuh çêbikim û reş bikim. Ma wilo bi lez me gomê çêbikin ji re ji bo hûn nas bikin ça şiklekî Lo bilez me çêkir. Dibînin niha çima ji me re hinek siya wê çêbikin. Sî hûn dikarin qatek nuh çêbikin û hûn karin çilo bikin ev wêne giştikî hûn biqulpînin. Hûn rajênê biqulpînin têxin binî de ew jî çêdibe û ya jî hûn bixwazin hûn karin bi desta çêbikin. Ka ez ê bi desta çêbikim ez ê werim a qata binî qatek nuh çêbikim bera veya têkev binê gişa de. Aholo ji ber got binî de yê û ez werim firça xwe rengekî piçikekî tarî û bikim airbrush û sivik bikim. A bera wilo be. Vêde. Çûçik bikim. Hinekî din. Çûçik bikim li gor xwe. Bînin. A wilo. Tîvê min çawa çêkir? Ev karekî karekî wilo bi lez me çêkir yanî ji bo ku em nas bikin çawa yî. Ev karî ê hendesî bêtir bala xwe dê bi xeta te hatî çêkirin ne bi desta em bêjin bi destê xetê nerm yanî ew xetana xetê rast in ê hişk in. Bes ji bo pirsa te Ferhat ez dixwazim wî tişta bêjim ka ez yekê neh çêbikim û ez ji te mesela ronahiyê bînim zelal bikim. Ew teknîka wê gelekî giring dibe bi rastî ku çawa. Kamê werin yekê ne bikin. Bala xwe bidê niha li cem me ev ev kaxezeke em ê tiştekî em giroverekê çêbikin. Girover ji a herî baştir yan jî çarkoçeyekê çêbikin. Çi em çêbikin em ê mesela ronayî bes girover pir zehmet e. Ji ber ku wextê ku giroverê çêdike wek sêvekê, pirtiqalekê rûyê însan bi xwe nerast e. Ema tiştê rast. Asantir dibe. Ê dest pê dikin normal xelkê ku dest bi hunerê dikin bi ji pêşî ji xetê rast dest pê dikin. Yanî em bêjin çark em tiştekî ez bera ji te şirove bikim. Ez werim ser sketch û ez wilo dikin. Piraniya xelkê bi vî şiklî dest pê dikin. Ewlo em bêjin. Wilo dest pê dikin ji bo ku fêr bibin çawa karin mesela ronahî. Îja ronahî ji kû de tê dihesibîne. Ronahî ji vê de hat, ji vê de hat, ji jor dihat, ji kê ji binî dihat, ji vî alî dihat. Dibê ku dizanibe. Ew ya gelkî ji ber ku ne pir zehmet e. Yanî tu fêr dibi çawa tu kar ronahiyê destê xwe têdî tarî dike ewlo û her carê tu zelal di zelal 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 dibe her carê wilo. Bi xetê em bêjin xetê wilo û eksî wê. Ewlo. Di wêna eksî wê dikare çêbike. Ew ya ev şêwazek e. Şêwaza din ya ku bi desta meselen ez rengê xwe dadigirim ewlo ji bo mesela siyê û bi tilîkê ê ku bi qelemê çê dike bi pembo piçek pembo ya bi kaxezekê kare girê bide û pêxîne ya bi tiliya xwe me re kar pêxîne li ser wê xîne ji bo ku zelal be. Bala xwe bala xwe dêne ez bi rengî nêtarî bikim. Niha tilî, tilî şûnayê digire. Tilî jî ez werim bera ser êrib raş bi hindik biçûçik bikim. Bala xwe dên hêdî. Dîbe çawa têkelî hevdû bû hewlo. Ev jî şêwazek e. Lê belê gelek hunermend wê şêwazê bi kar naynin. Dixwazin ku xurtbûna xwe derxînin bê ew çiqasî zanin qelemê bi kar bînin, çiqasî xeta bi kar bînin. Ev me got ya xetê rast in, xetê vî şiklî bin, hewlo ne. Xetê rast in. Ya jî em werin ser girover. Evanê ku bixwazin ê ku nih dest pê dikin, evana alîkariyê wan dike. Alîkarî çawa tijtarî mesela em ê bêjin, Ronahî ji vî alî dihatiye hewlo. Ronahî ji vî alî hatibe wê vê de giştik ev aliya giştik zelal be. Hewla ma dikaribê nêviyê wê ronahiyê. Hêdî hêdî ev ronahî li jor li ciyê ku rastî ro lê ronahî lê dikeve zelal e. Ema hêdî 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 tarî dibe heya der vê nuqta dawî ev tarî dibe. Em karin çi bikin? Em ji ciyê tarî dest pê bikin. Hewlo. Ji ciyê tarî. Em wilo dest pê bikin. Hêdîka destê xwe ez sivik dikim. Ez destê xwe her carê sivik dikim. Ev gelkî girîng e. Her bi jor derim siviktir dibe. Destê min her dere siviktir dibe. Tu dibîne Ferat çawa ez her derim bi jor de Reng. Belê rast e Lukman. Bi aliyê rûnahiyê û diçe. Îca ber îca ez karim berova cî lêxînim hewlo. Carek dinê jî. Ahwilo cem min bala xwe dê çawa dibe? Hêdî hêdî cem min xwanê dike ku ronahî li kû de ye û tarî li kû de ye. Xwedê ez bixwazim bi tiliya xwe çêbikim ya bi kaxetekê ez ê tiliya xwe bînim hêdîka hewlo li vî renga dibidim hêdî têkelê hevdû bikim. Te dî bê çawa derdikeve ji min re? Niha xuya ye ku li ku ronahî heye, li ku sî heye. Li cem me xwanê dibe ana. Wala Xwedê çawa ye? Li cem me ev ev yek ji karê ku lazim e re fêr be. Îja ev ne tenê ana ev ser şikl e, ser ew ev em bêjin ev çarkoçehanê. Li du wêna li aliyê dinê jî li sî heye. Mesela siya wêna ez bêjim li vê de. Ana ronahî ji vî alî hatiye hûn dibînin ji vî alî hatiye. Ana li vê de vê de tarî dibe. Ji ber ku ronahî aha li vî alî dikeve. Vî alî hêdî tarî dibe. Bes ne tariyek ku lo hatiye. Ji ber ku ronahî ji kêlekê de hatiye ji kêlekê de hatiye ev aliyê hanê wê ew li xwar be. Ew li ronahî tariya siya wê ji vê de dest pê dike. Çekî ewlo. Heger jor dihatibe. Ev dibe sî. Heger ji kêlekê civî alî hatibe ev tenê dimîne hew. Hewlo dimîne. Ev dernakeve. Ev aliyê din. Hewlo dibe. Heger ji vî alî were ev dibe Ena Ferhat çawa çêbû? Îca kengî de evana asan in. Di di wekî dinê de ka bira ez vana rajêmê û ez werim ji te yekê yekê din çêbikim. Mesela em groverekê çêbikin. Grover bêtir xwanê dike yan jî rûyê rûyê mirovekî yan jî mozekê em bêjin tiştekî wilo yanî livek tê de be tu bêtir dikare ser kar bike. Ez ana groverekê çêbikim. Ah wilo. Ev grovera çêkir. Ez vêya karim baş ser bilîzim ana mesela reng mesela ronahî. Ronahî ji vî alî ji min hat. Limpa min ji vê dê. Min ronahî danî ewlo li vî alî. Ronahî li vê li vê li vê ev ev grovera han dikeve li aliyê vî alî. Wextê lê dikeve ka ez bikim sor ji bo xanê bibe. Niha li vê de dikeve. Ronahî wilo tê rast a li vê de dikeve. Adnê tê li vê de dikeve. Bila dibe. Ewlo dibe. Baş e. Hêdîka veya jî ewlo lê dizîvire. Piçikekî ne gelekî. Lê dizîvire. Lê belê ciyê ronahî nagê gişî. Ronahî a li vê aliya tenê dike. Ma dikare bêje li nîviyê wê. Ewlo ye. Ana vê de tarî. Ciyê herî dûr wê gelkî tarî be. Ciyê herî dûr li kê de ye? Ana xeta wê ah li vê de ye. Ji vê de tarî, gelekî tarî ye û dest pê dike hêdî hêdî em ê bi jor diherin. Baş. Ez werim ana bikim reş û ez dest pê bikim. Dibîne? Hêdî hêdî qelema xwe qelema min dibê destê min li gor wê her were. Yanî li gor groverê be. Ana ve ez desta çê dikim. Bala Xwedê mere kari bi riya bi riya dijital hunera yanî ev iPadê û hunera dijital vê programê ez karim bi asanî gelekî zûtir çê bikim. Lê belê dixwazim hinekî wilo ji bo ku tu te pirsa kir dixwazim hinekî tu nazike. Min destê min çawa dibe her carê xetê min tu dibîne Firat xetê min mezin dibin xetê min ewlo dibin ewlo. Belê rast e. Li gor wê der li ser rûyê wê ne çênabe ez wilo rast bikim. Wilo rast çênabe. Dibê ku piçekî xwarbûn tê de be wek şiklê wê şikil bistîne ewlo. Hêdî hêdî tu bîne ku de tarî ye binê wê gelkî tarî ye û ez hêdî hêdî bi alî jor derim her carê siviktir dibe. Her carê siviktir dibe axolo. Siviktir dibe, siviktir dibe. Biborin me ev de me ev tişta wilo kir, min got ji bo Ferhad pirs kir, min got ez hinkî jêr şirove bikim. Gelekî spas bi rastî Luqman ez dibînim gelekî girîng e ji ber wê ku ji destpêkê we heta niha ez pir bi meraq im çawa çêdibe ku ew dîmen form digirin yanî tiştên pir em bêjin besît in bes bi awayek ku tu demekî dinerî zindî wek canekî nû digirin wan. Forman ew gelekî balkêş. Belê. Min ana desta ez hîn jî karim ji bo wextê em yanî ez ê hêdî dî kar bikim kar bikim ser heya got tev li hev bikim. Hewlo. Tu dibînî çawa dibe? Lê ez karim çawa bikim? Bi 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 dest ana bi dest werim hêdî hêdî tev li hev dû bikim. Yanî bi kaxezekê ya bi tiliya xwe em ê bêjin. Ê got kar dikin hewlo ev jî şêwazeke ha. Ez ana derbasî nav hev dû bikim. Bes hayê min jê hebe ez wan nakim yek qat. Ez ê tim û daîm aliyê vekirî bihêlim vekirî. Ji aliyê reş di ewro hêdî hêdî herim jor. Destê min tê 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 zîvirandin li gor wê. Belê niha êdî xuya dibe lixme mirov dibîne ku. Belê te dî bê çawa bû? Belê rast e. Ewlo hinkî hêdî hêdî çû. Ja te dî wextê ku kêmanî heb li ciyekî tê hinkî dinê lê zêde bike hinekî rişa wê tê tarî bike meselen em bêjin hinekî spî. Bes ew ê ku dîjîtal alîkariyekî pir mezin dike tu karî tenê bi reng dagirî û tenê bi rengê spî Belê belê ana veya me wilo kir. Bi dîjîtal gelekî asantir dibe yanî ez yekê dinê çê bikim ez bêjim yekê din ka ez werim. Beraqa ez vê ra biçûçik bikim ewlo yên vê de û ez werim pelek neh çê bikim ez dîjîtal çê bikim he. Ji bo xatirê tu bibînî bê çawa yê kaligrafî. Min gulvera xwe çê kir stê xwe dînim ewlo min dagirt reng dagirt nas kir. Belê. He. Ez karim ja bi reng ana li vê de wextê ku ez ewlo ez jêr bêjim. Clipping mask yan bêjî alfa wek hevdûyî tu kari bêjî alfa lak me alfa lak çêkir û ez werim bikim vekirî spî Bore û ez ê firça xwe bînim ser airbrush Bala xwe dêne hêdîka salo dikim. Di heman demê jî de Luqman hunermend Hozan Birader dembaş û serkeftin ji bo we hemûya. Em jî silav dişînin jê re. Silav jê re gelek spas ku ew me dişopîne gelekî spas bi rastî. Ew her car ji kesê ku piştevaniya bernameyê dike bi xwe jî yanî kar dike ew karê hunerê dike. Ferhat te dît bê çawa bû? Belê pir pir bilez û Dîmenekî pir xweşik rast. Ka lê biner. Lê bê çawa derket. Yanî tu kari gelekî ser kar bike bi rastî ana mesela hinek ronayî ehlvî ya lê ez bînim ewla. Ji bo ku bêtir xwanê bike. Kîleka jî. Belê rast. Pir balkêş. Xwedê ça. Baş e ev ev ya hanê me re dibîne ku ronahî ji kû de hatiye. Ev ya ronahiya wê ji vê alî hatiye. A vê de. Li vê de xistî. Ev cihê ku rover ev ya ev ronahî li vê de ketî hêdî dî xwe bela kirî li ser wê na. Belê. Siya wê jî ser erdê ya binê wê. Ser erdê em karin ser erdê li gor wê na. Li gor li gor wê na ana me got me got aha ev ronahî ye. Ronahî li vê de bi siyê li kû de be çênabe siyê li vê de çêbike. Rast e. Şaş e ji ber ku ne ne rast e. Ronahî li vî alî bi siya wê aliyê berovac a li vê de ye. Ji vê de ji ortê tu bigire ewlo tê. Baş bera ez ez ê ser qatek ne çê bikim ji bo ji ter diyar bibe. Û tam xuya ye niha belê rast. Çawa ye sî jî çawa ye? Sî di ortê de ciyê gotgê hevdu gelkî tarî ye, gelekî. Belê hêdî hêdî. Û hêdî hêdî zelal dibe. Zelal dibe. Ana me çawa bikin? Ez ê werim ser ser vêya alîkariya dîjîtal a. Ez werim ser Gaussian Blur a vêya û çi dike ji min re hêdî hêdî reng zelal dike. Bine te dî bê çawa kir ji zelaltir dike. Hewlo. Ha, xweşiktir bû ana. Pir balkêş bi rastî. Ez vera vê rajê me. Bi çawa derket cem me? Belê rast. Pir balkêş gelek. Wilo bi rehetî yani dijital gelkî alîkariyê me re dike. Me re gelkî pêr naweste ji ber ku wextê bi dest me re çêdike me re gelkî diweste wek ku dît bi naveyan bi dest çêkir. Veyanê bi dijital gelekî zûtir e û gelekî xweşiktir derdikeve. Û ez karim gelek kara li ser bikim yanî ez karim reng rengîn jî bikim, renga têkelî hevdu bikim. Belê rast. Ka em werin ser ser hevalê me Kaldar carek din ê. Hinek tişta em ê çêbikin ji aliyê wî de. Ez werim ser bera ev e. Ez Awla bikim. Baş. Em ê werin beraqe rengê wî, rengê ê li paş, ev jî ev renga be. Û ez pirça xwe zelal bikim. Em ê ana bi Gaussian Blur tiştekî çêbikin. Heh. Mezin bikim. Û ez ê werim ser Gaussian Blur. Wilo. Ana wilo baş mir. Ez ê werim qatek neh çê bikim. Em ê bi rengê reş û bi kaligrafî. Karê kalder tiştekî wilo bû. Ez ê rêwe bidim. Yanî ana mêveya derxînim bi rejê dihere. Wilo bera kiştê bû. Baş. Karîna hinek tiştê wî nî wilo xerîb hebûn li ezmana meselen. Qatek neh çê bikim. Belê. Deng ji me nayê ne? Belê em berê xwe didin ku çi çê dibe bi rastî Luqman. Karê Kaldar tiştekî wilo bi vî şiklî çê dikir yanî karî wilo yê bi ezmana girê dida. Û balansekî çêdikir bi wan renga, bi wan şiklê ku hebû ne wisa ye? Belê, gelekî gelekî girîng bû jêr. Yanî zanîbû meselen giranî teyna danî kwî de bi giraniya xwe jî zanîbû şikla çê bike. Yani ne tenê xweşikbûn li cem wîna ew bû, belê mesela balans û ew tiştana jî. Wîna. Sıkıştık bikim yek. Yek. Ez biçekî çûçik bikim bînim ortê. Hewla. Dibîne? Ji ez çi bikim? Ez karim ana yekê kapîkê jê çê bikim. Ya bînim vê de ya binî. Ez werim ez ê biqulpînim. Ez bawerim dixwazî ew wek siya wê bê ne wisa ye? Belê. Aha dibînin ez vana dilîzim evan karana. Lê dinarim ka kijan nur baş e. Ev baş e. Silal bikim. Û zorim vê de. Werim airbrush. Dîsanê werin. Ya Gaussian Blur. Ez biçekî. Ah bibirin. Gaussian Blur. We dît pê çawa bû? Ev pir balkêş. Karekî wek nêzîkî wek karê kaldar me qala kaldar kiribû karekî wilo yî karî wî na. Wî gelek tiştê hendesî bi kar tanî. Bala xwe têne ji bo malê yek bixwaze dîkor me bilez çêkir yanî vana ji xwe wextê îca tu dî yek rûnê li ser wê kar bike wê hûrbîniyê wê tiştê wê na giştikî zelal bike û xweşik çê bike lê bes ji bo ana em şirove bikin ji we re ka çawa yê kar çawa yê teknîka kar çawa yê hûn ê nas bikin. Û çi lazim e ji bo ku mere karekî biafirîne. Bi rastî wek min got yanî dîjîtal gelekî rê dide me re. Yanî ez ez nizanim pê yanî ciyeke ku bê bê hempa bê yanî bê sînor dikare tişta li ser biafirîne. Her hunermendek rengekî wî heye, her kesek şêwazekî wî heye. Lê belê alîkariyê dik wek min got yanî bera qet bala me de bi ya yekem û wextê destpêkê me me got û heyanî ana jî ez dibêjim ew alîkariya te dike. Ê ka kesê got dixwaze hunerekê çêbike, berhemekê çêbike fêrî dîjîtal bibe ew alîkariyê dike. Ew belkî te nake hunermend belkî em bêjin tu nakeve asta gelekî bilind. Û ji bo hunermenda jî ew alîkariyê dike wextê ku ez bixwazim sketchekê yanî tiştekî çêbikim ez li ser iPadê bi lez çêdikim. Li du wêna dibe tablo li ber çavê min reng tê xwanê kirin çawa ye. Yanî asantir e ku em li ser dîjîtal çêbikin li du wêna herin ser kaxizê yan jî bikin planek. Yan mere bixwaze çêbike û û çap jî bike yanî prînt bike li der li ciyekî mezin bike bik tablo wê gelekî xweşik be ji bo karê me. Ev ya alîkariyê dike bi rastî. Yanî ev sûda ya ya hunera dîjîtal ev e. Me re bixwaze gelek kara kare jê derxîne. Ji ber ku teknîk yan teknolojî alîkariya me re dike bi rengekî asan ku me re bigihê armanca xwe. Belê Luqman gelekî spas bi rastî îro pir westiyay. Zanim dem dema havînê jî ye mirov nawa germê de diweste cihana tiştekî wisa jî dike. Belê. Bes gelekî spas. Em nake. Axaftina dawî bila ji te re bê. Belê Ferhat gelek spas rastî spas ji bo kesê ku me dişopînin jî me temaşe dikirin wek me anî ziman carek dinê ez dixwazim ku em sûdakê bigihînin we ji riya hunera dîjîtal hûn fêrî hinek teknîkê bin û em bi we re van tiştana par vekin em dûrî we ne cografya me dûrî hevdûyî lê belê em dixwazin di riya van bernama nêzîkî we bi hinek tişta bi we re par vekin Û kesê ku behreya wî ya hunerî heye ya ji hunerê hez dike hinekî li pêş xîn ji ber ku bi rastî huner di pandemîk de di ev rewşa korona de diyar bû ku huner alîkariyek mezin bi mirova re taybetî di aliyê derûnî de dike. Ji ber lo jî dixwazin hûn li ser bisekinin, pirsê we hebin bişînin û heger daxwazê we jî hebin hûn karin bişînin ve gelekî ciyê xweşiyê bi ji me re. Ez ê hewl bidim ku her carê tiştekî bi we re tiştekî nû parve kim bi asanî. Hûn karibin sûdakê jê wergirin. Hetanî sêşema tê bimînin di xêr û xweşiyê de. Silav û rêz. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr 12 nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnamak taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. We çavê me li nerîn û daxwazên we bin.